Serokwezîrê Iraqê roja Îniyê serdana xwe ya yekhefteyî li Washingtonê bi vê semînarê li navenda Atlantic Council bi dawî kir. Mihemed Şeya El Sûdanî di gotara xwe de behsa kombûna xwe li gel Serokê Emerîkî Joe Biden li Koşka Spî kir û her wiha bal kişand ser civînên xwe yên li gel wezîrên derve û berevanî û ewlekariya niştîmanî yên Emerîkayê. Ji destpêka serdana xwe ve heta vê panelê li Atlantic Council, Rêberê Iraqî tekezî li ser yek peyamê dikir. Ew jî ew e ku hikûmeta wî dixwaze peywendiya Iraqê li gel Amerîkayê ji qonaxa leşkerî û ewlekarî têkeve qonaxa hevkariya di warên din de wekû aborî, kultûrî û teknolojî. Di demekê de ku asta girjî û aloziyan li Rojhilata Navîn bi taybet di navbera Îsraîl û Îranê de zêde dibin, Serokwezîrê Iraqî got ku ew naxwaze Iraq bibe qadek ji bo gûrkirina van girjiyan. Sûdanî vedigere Bexdayê û li wir yekser dê pêşwaziya Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bike. Sûdanî got ku di çarçoweya derfet û berjewendiyên her welatekî de ew ê di civîna xwe ya hefteya bê de babetên ewlekarî û kêşeya li ser avê di nav babetên din de li gel Erdogan bas bike. Em nahêlin ku axa Iraqê were bikaranîn ji bo birina êrîşan li ser Tirkiyê. Di heman demê de em qebûl nakin ku Tirkiye ji ber kêşeyeke ewlekariyê rasterast êrîşa axa Iraqê bike. Hêzên ewlekariya Iraqê şiyan heye rê li ber hemû şêweyên gefeyan bigire. Dema Sûdanî li gel Serok Biden di destpêka vê serdanê de kom bû, yek ji xalên ku di wê kombûnê de hatin gotûbêjkirin mijara girîngiya hevkariya di navbera hikûmeta Bexda û ya Herêma Kurdistanê de bû. Derbarê peywendiya di navbera Bexda û Hewlêrê de, Serokwezîrê Iraqî da zanîn ku hebûna Herêma Kurdistanê di çarçoweya destûra Iraqî de parastiye û aloziyên ku di navbera wan de hene ne siyasî ne lê belê teknîkî ne û her du alî bi hev re ser çareserkirina wan dixebitin. Meşakil. Beriya ku em behsê kêşeyan bikin divê em bizanin hinek erk û berpirsyariyên me hene, çi hikûmeta navendî yan jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê bin. Nabe em behsê mafan bikin eger em pabendiyên xwe cêbicê nekin, bi taybetî jî hember hikûmeta navendî. Eger na, ev yek dibe kêşeyek ji bo sîstema federalî. Di naverasta axaftina Sûdanî de xanimek rabû ser xwe û bi dengekî bilind banga azadkirina xwişka xwe kir ku li Iraqê hatiye revandin. Elizabeth Tsorkov welatiya Rûsya û Îsraîlê ye ku Adara 2023 ji aliyê koma çekdar ya Ketaib Hizbullah ve li Bexdayê hate revandin. Ew wekû xwendekara doktoraya Zanîngeha Princeton li Amerîka çûbû Iraqê da ku lêkolînan li wir pêk bîne. Xwişka wê Emma Tsorkov got ku serokwezîrê Iraqê û hikûmeta wî ti hewleke cidî nedane ji bo rizgarkirina xwişka wê. Sûdanî di bersiva wê de got ku hikûmetê tîmeke taybet damezrandiye bi mebesta vekolînkirina doza revandina Elizabeth Tsurkov lê heta niha tiştek bi wan re derneketiye. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka, Washington.